Serî de em cejna şehîdan li tevahî şehîdên ku canê xwe feda kirin li ber xaka Rojavayê Kurdistanê ji bo ku em bikaribin van rojana jiyan bikin. Her wiha em li malbatê şehîdan pîroz dikin. Rastî jî ez anha di vê derê li goristana Şehîd Delîl Saroxan im. Cihê herî pîroz yê ku van lehengan, van qehremanan canê xwe feda kirin, fedayî vê xakê kirin ji bo ku em bikaribin bi azadî û aramî jiyan bikin. Ji xwe îro jî wekî cejna şehîdan tê naskirin. Ji xwe wekî hevkarê min Serkeft jî da xuyakirin ku 25 Nîsanê Sala 2017 de êrîşî Çiyayê Qereçoxê kirin. Di wê êrîşa hanê de rastî jî komkujî li Qereçoxê pêk hatin. 24 lehengan canê xwe feda kirin. Di oxira heqîqetê de em bêjin şehîd ketin. Ji xwe her sal jî roja 25 ê Nîsanê wekî roja cejna şehîdan tê xuyakirin. Li Rojavayê Kurdistanê çalakî têne lidarxistin. Anha jî ez rastirê dixwazim peyama bigirim. Niha li gel min Ebêd Etê, Hevserokê Meclisa Malbatê Şehîdan ya bajarê Qamişlo di serî de em dibêjin bila serê we sax be. Bi boneya roja cejna şehîdan wekî Meclisa Malbatê Şehîdan peyamê we çi ne û soza we ji bo şehîdê we çi ne? Rastî em xêrhatina we jî dikin bi taybet em sersaxiyê ji malbatê me şehîda bi temamî re dixwazin. Di şexsê 24 hevalê ku li Qereço jiyana xwe ji dest dan, em hemû şehîdin Tevgera Azadiyê, hemû şehîdin ji bo azadiya gelê xwe şer kirin û şehîd ketine, em bi bîr tînin, em bejna xwe minnetdarî li ber wan ditewînin. Rastî yanî bêguman rojekî xemgîn bû, rojekî reş bû. Ji xwe Ew êrîşaya ne êrîşa yekemîn bû. Berî wê bi dehan êrîş ser Rojavan çêbûn ema bi rê û rêbazên cuda bûn. Lê ev êrîşa yekemîn ya ku bi destê dewleta dagirkerî Tirk bi rengekî zindî û eşkere li pêşiya hemû dinyayê re êrîşî Çiyayê Qereçoxê kir. Yanî rastî wateyek jî hebû ji wê êrîşê re. Ji ber ku hemî Hemî êrîşên li ser Rojava di riya çeteyên DAIŞ û hevalbendê wên ew hêzên tarî dihat kirin bi ser neketin. Ev êrîşaya wekî tolhildanekê ji bo ji bo wan kesê ku bin ketin û nikarîbûn îrada gelê me bişkînin ew êrîşaya ji bo wan hat kirin. Çima li ser çiyayên Qereşoyê hat kirin? Ji ber çiyayê Qereşokê yanî tu karî bêjî nuqtekî esas bû. Kesên pêşeng ya şerê li dijî DAIŞ'ê û terorê kirin û bi hevpeymaniya dewletên navnetewî ku agahdar bûn ji vê yekê.